billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê birayê Mislimanan, em ta jî di huzûra we de nin, se hêvara înê ye. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala Celle Celaluhu ser me û ser we û ser temamê birayê me Misliman bî. Dîsa hêvara înê ye, şevê meqbûl in, şevê qîmetlîn in. Şevê ku dua meqbûl in û xaricî vî îşev hûn dizanin herhalde îşev yilbaşî ya me ye, sersala mislimanan e. Îro yekê Muherremê ye. Roja mînanê îro Resûlullah hicret kiriye aleyhî efdalus-selatü ve ekmelus-selam. Qureyşiyan zor danê wî tehl kirin, wî aciz kirin. Nexwazba piştê wefata Hezretê Xecîce û apê wî yê Ebû Talib gelek tengasî kişand. Êdî ew jî kete pê qebîlan, kete pê eşîran, pê xelkê wilayetê ku ji derve dihatina. Ka ciyek bidine me em bêne ba we em dînê Xwedê bela bikin. Zaf eziyet kişand. Wan miheqeq dîtine evî bixwînin. Werin em vî mehê ha de em heyata Resûlullah bixwînin. Henin ana evî ku erebî zanê kitêbê erebî bixwînin siyer. Ê ku erebî na tirkî henin. Em evî bixwînin vî mehê ha heyata wî, hicreta wî, tengasiya wî. Çiqas xizmet kirine wî û bi sahabî xwe ve radiyallahu teala anhum. Em ê bixwînin zaf baş dibî. Di heyata xwe de û di heyata aîla xwe de û zarokê xwe de ema bidine cîdan. Barke gelî birê Misliman heyata Resûlullah meriv bixwînî aleyhissalatu vesselam ruhê meriv taze dibî. Îmana meriv quwetlî dibî. Baweriya meriv zehf zêde dibî. Em bixwînin û bi zarê xwe bidine xwendin, bi aîla xwe, bi cînarê xwe. Gelek eziyet xwarin, gelek tengasî kişandin. Heta paşê rastê ehlê Medîna Munewwere hat û ji re digotina Ews û Xezrecî li Medîneyê, ew çawa navê Medîne, Medîne nebû, navê wî Yesrib bû. Rastê wan hat, bi dizî bi wan re xeber da, ewan sozek danê gotin. 6 şeş heban hat. Gotin em ji qewmê xwe re dibêjin, qewmê me jî qebûl bike, em sala din vî çaxê dîsa em bêne arekî. Ku qebûl kirin em te qebûl dikin nava xwe de, em ê xizmeta te bikin û ji te quwettir kes nabîne. Em ê vê heyata Resûlullah bixwînin. Demekê hicreta wî roja mînanê îro bûye. Sersala Îslamê îro ye. Bû 1442 sal. Bi hesaba qemerî, bi hesaba hîvê. Ku bi hesaba tavê em hesab bikin, ev 12 mehê me ye ku em heye ku em hesab bikin, ew qe nabî. 1442 nabî. La 30 sala sala ferq dike. Ya zehf muhim e îşev. Ev çend rojê ha zehf muhim in. Ev meha ha zehf muhim e ji Mislimanan re. Pişiya me da îca Tasûe heye. Hefteya din em ê bibêjin Xwedê eske. Aşûre heye. Aşûre roja dehê vî mehê ye. Îro yek, pêncşeme dibînin vî heşt, cum'e dibîn neh, cumartesî dibî deh. Em van roj van her du roja em bigirin baş dibî. Ya Resulullah aleyhi salatu ve selam sa emir dike dibê rojiya roja aşûreyê kefaretê gunehê salek e. Û girtiye jî. Û gotiye eger ku ez bîme sax sala dinê ez tasûe jî bigirim. La dibê Yehudiyan jî digirtina ji bona muwafeqeta wan derkevin. Ew roj Mûsa pêxember ji Firewn xilas bûye. Ji bo ê me ewan nebî nanê hev em ê tasûe jî bigirin. Ew sal wefat kiriye Resulullah bi xwe negirtiye. Em wan vî nede rojê ha rojê qîmet dînin. Di dînê İslamê de zehf rojê muhim in. Em eman rojan değerlendirmiş bikin. Çi bikin? Sedeqan bidin, feqîran kêfxweş bikin. Sulh bikin bi dostê xwe re, sulh bikin bi êwanê ku navbera wan xweş nîne. Zêde em biçine camî û cemaetan. Hinek zikrê zêde em bikin, selewatê zêde bidin ji xwe ser Resulullah. Em her roj bine hezar selewat, zehf baş dibî. Em ewan rojê qîmetlî em bernedin. Wisa bijî îşev heta deh roj em her şev dua bikin, ji bona xatirê vî nexweşiya jî em dua bikin. Xwedayê Teala Celle Celaluhu belkî evî nexweşî defeke ser temamê Mislimanan, ser temamê Îslamê. Hûn tev dibînin gele bela bûye. Li welatê me di şehran de, di qezan de, di gundan de, li her ciyê zaf çêbûye. Belkî înşellah Xwedayê Teala ji vir wê de rehet keçir sehel diborê, zaf giran nîne mînanê berê. Ema Xwedê defe bike, paşiya wî bînê, xilas bike înşellah û bike sebebê ibret û şiyariyê ji misliman re. Înşellah misliman ibrete ji wî hildin û şiyar bibin. Em hevî dua bikin û gelî birayê mislimanan em guhê xwe bidine wanê saxliqçiyan ev ê eger doxtorê me nin, eger ev ê ku grev dikin saxliq de xestexane nin heta baqanê saxliq baqanî tiştê ku dibêjin em xeberê wan bikin. Ev mesafe zaf muhim e. Xweza em nêzîkî hev nekin, em temas nekin. Bawer bike ku em xeberê wan nekin dê zaf dirêj bibî. Em xeberê wan bikin înşellah belkî bi zûyî xilas bibî. Ê ku em bizanibin em xeberê wan nekin dirêj jî dibî mesûliyeta me jî her menen de. Em dine sebebê qasê ku zêde dibî, dirêj dibî, misliman pê tehl dibin. Tehlîke jî heye, hene însan henin hûn dibînin ku rehetsiz in, ewî nexweşî digirin perîşan dibin. Tehlîkeyek mezin heye. Xwedayê Teala înşellah tewfîqa wan bide, xêra wan mezin bike eger ji saxlik baqanî heta em evê jêrê Xwedayê Teala hikûmeta me jî muweffeq bike, islah bike, nuqsaniyan wan bide temamkirin û di her mesele dî mesele jî muweffeq bike înşellah. Meselekî zaf muhim e. Gerçi meriv awayî ku dibînê Ji misilman re toqata şefeqetê ye Xwedayê Teala li wan dide û emrê min berdaye zaf giran nîne. Ê xeyrî misilman hinek giran e, hinekî tengasî zaftir e û mirin zaftir in û şidetlîtir e. Îca înşellah misilman şiyar bibin, em ji hev re dua bikin, van şevê tayê mubarek em bi şev rabin, tehecudê şevê bikin. Wextê qîmetî bi şev şefeqê de dua meqbûl e. Xwedê tewfîqa me bide, me weş ser rêya heq şaş neke înşellah. Dersê me behsa ruknê limêjê dabû. Ruknê limêjê me gotibû em carê tekrar bikin. Me gotibû ewil niyet e, niyeta xwe bînin. Ka kîjan limêj e ferd teyîn bikin, ew bibêjin me gotibû qesd bikin ew qesda limêjê ye. Ê duwan tekbîr bû, Allahu Ekber. Ê sêyan qiyam û gel piyam bûya, me li piyam seyniya rûniştî nedibûya, li meja ferz de, aha sunnet me li dikar rûnê. Ê çaran qiraet bû, xwendina Fatiheyê. Ê pêncan rukû bû. Tev me gotû beyan kiribû, ê ca em hatin heba şeşan. Em ji şeşan ve dest pê bikin Xwedê hez ke. Guhê xwe rin bidinê û tetbîq bikin. Bi zanînê bi tenê çênabî, himer gele bizanbî û tetbîq jî bike. Yanî em tev jî misliman em pêk tînin. Lakin ku em bizanin şertê wî çi ye, ferzê wî çi ye, tê zehftir di qelbê me de cî bigirê, tê zehftir heyecana me re jê re çêbî. Tev jî misliman in, me heqa me tevan pêk aniye evan tiştan. Ema me ji dil nezaniye ku heqet hukmê wan çi ne, çankî ne. Ez sadîs û ê şeşan ruknê nimêjê. El-i'tidalu, i'tidal e. I'tidal ew e ku meriv ji rukûê radibî xwe rast dike navê i'tidal e. I'tidala qaimen, piyan, meriv gelek xwe nemîne ku rabû xwe tam rabî piyan û mutmeînnen biseyîne jî. Demekê ruknê şeşan meriv ji rukûê radibî navê i'tidal e, rabî piyan, xwe rast bike û biseyîne tê de. Hema çend rabî piyan û biçî secde çênabî. Biseyîne. Heta enkî bi qederî Subhanallah kî mere biseynî kafî ye. Lakin sunnetî wî hetî me re bêje anha. Ka em çi bixwînin. Wela yeqsdu geyrehu. Gelek qesta geyrî wî neke. Mesela tu rukuyê de bû, veciniqî tirsa serê xwe rakir, çênabî gelek bi niyeta îhtidalê rabî. Tu rukuyê de bû, hema heywanek çû tiştek seh kir, tirsa, ji tirsan serê xwe rakir, ji rukuyê ew çênabî. Gelek qesta geyrî wî neke. Felo refe'e eger serê xwe rakir ji rukû'ê fezi'en min şey'in ji tiştekî tirsa neme kîfayet nake. Ve yusenu sunnete ref'u yedeyhi destê xwe jî bilind bike. Wedê ji rukû'ê radibî destê xwe pê re bilind bike. Ma'a ibtida'i re's ref'i re'sî wedê ewwilê serê xwe bilind dike destê xwe jî pê re bilind ke. Dime ji rukû'ê serê xwe destê xwe bi hev re bilind bike. Qailen wiha dibêje, Bi Semi'Allahu limen hemidehu. Xwedê se'd ke, Xwedê qebûl kiriye kî ku hemdê Xwedê bike. Yanî kî hemdê Xwedê bike, Xwedayê Teala hemdê wî qebûl kiriye. Ê te diye we diye ku meriv tev Allahu Ekber dibêjê, tu vî de evî dibêjê, dibin ji çi çêbiye hikmetê vî. Di rojekî. Resûlullah aleyhissalatu vesselam Hezret Ebubekir Siddîq radiyallahu teala anhu şandibû ji bona xizmetekî xwe. Piştî îşê xwe qedan direng bû, meraq kir, got, Ez tirsim ku ez negihîjime cemaeta Resûlullah, ji wan re zehf muhim bû. Negihîjime cemaeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Ji wan re yê rik'ete negihîjinayê, mîna li temamê malê wan dinya biçûya helaketê. Tengasiyekî mezin, felaketa mezin ji xwe re hesab dikirina. Îşê xwe xilas kir. Ecele hat. Got dî ku Resûlullah aleyhissalatu vesselam taze dest li mêjê kirine û rik'eta ewil de gihîştiye. Zaf hemdê Xwedê kir. Ya Rabbî hemdê te bî ku ez gihîştime cemaeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Û niyeta xwe anî. Wehî nazil bû. Cebraîl nazil bû ku Xwedayê Teala hemdê Ebû Bekir qebûl kiriye. Semi'allahu yani qebbelallahu Xwedê qebûl kiriye lîmen hemîdehu ew kesa ku hemdê kiriye Xwedê qebûl kiriye. Ew jî hediye Hezret Ebû Bekir Sidîq e ji me re. Xwedê qebûl kiriye hemdê wî hemd kiribû ji Xwedayê Teala re ji bo xatirê gihiştibû li mêjê. Gelê birê Mislimanan heqîqeten sahabiyê kiram me ji me re got em heyata wan bixwînin. Heyata Resulullah em siyera pêxember bixwînin. Heyata wî sahabiyê kiram bixwînin. Ji me re örnekek mezin in. Dibe yek sahabîkî yek rojek negihîşta cemaetê. Ê piştî wî jî hinek muteqedimînan hebûye di nava wan de. Heft roj tazî tev didana ku negihîştî cemaetê. Heft roj miriye wan bimira sê roj bi tazî lê ku negihîşta cemaetê heft roj. Ê ku çûne Siûdî dizanin çûne Medîna Munewere. Quba mihellakî Medîneyê li mizgeftek heye, mizgefta Qubayê. Îlle hacî ku diçin ziyaret dikin. Kitêb dibê navbera wî û navbera mizgefta Resûlullah de aleyhissalatu vesselam rêya saetek e. Heqet heye ewqa. Rêya saetek e, peyatî. Û li wê qebîlek hebû ji wada qebîla Benî Selîmiyan. Ew qebîle her roj, her pênc wext dihatina Medîna Munewwere bi Resûlullah re aleyhissalatu vesselam li mêja xwe cemaet dikirina. Eger îşek wan hebûya îmkan nebûya. Lê bidin çi fedakarîkî. Saetek çûyîn, saetek hatin. Sir ji bona ku bên camiya Resûlullah bi Resûlê Xwedê re li mêj kirin aleyhissalatu vesselam. Ew ku ehmiyet dana. Ew ku ji bona cemaet muhim bû, çûna mizgeftê muhim bû. Îger em hereketê çima me em bixwînin heyata wan. Em bixwînin ruhê me taze dibî. Em bixwînin bi qederê quweta xwe em hene çê mînanê wan tipên tebeiyeta wan pêk bînin. Xwedê me ji xêr û bereketa mehrûm neke înşellah. Çûyîna di rêya wan de ji me re miyeser bike. Semî Allah limen hemide ji vî çêbûye. Feize entesebe xwe rast kir ji rukûê rabû piyan qale bêjê Rabbena lekel hemd ya Rabbî hemd ji te re bî. Em tevê vî dibêjin Rabbena lekel hemd. Hemd ji te re bî hê eva jî bê em dayînin baş e ê ku bizan bê ji ber bike. Mil es-semawati ve mil el-ard. Hemd wisa ji te re bî madem me got Semî Allahu limen hemidehu kî hemd dike Xwedê qebûl dike em jî hemdî bikin. Ji kara Xwedê ketine xêr hemdî bikin. Em bêjin hemd ji te re bî ya Rabbî bi qederê tujî kirine erd û asîman hemd ji te re bî ne hindik. Mil es semawat bi qederê ku asîman tujû bî we mil el erd bi qederê ku erd tujû bî we mil e ma şi'te min şeyin ba'd. Bi tujûkirina ji xeyrê van erd û asîman tiştê ku tu bizanî em nizanin tiştê ku tu hez dikî ji asîman û erdê çi meztir zehftir çiqa hebî ji wî meztir jî hemd ji te re bî. Bi qederê tujûkirina wî jî hemd ji te re bî. Em erd û asîman dizanin. Tiştê ku em nizanin, di me di ilmiyeta te de ya Rabbî zehf çê meztir heye, bi xedî tujûkirina wan jî hemd ji te re bî ya Rabbî. Ev qad bibêjin. Sabî Rabbena lekel hemd mil'e es-semawati ve mil'e el-ard ve mil'e ma şi'te min şeyin ba'd. Em ev qad bibêjin baş e. Rabbena lekel hemd ji xwe bi tev dibêjin. Eva jî em bikan ji ber bikin baş dibî. Ve yezîdul munferidu merhûb tenê li mêj bike, bila evî dua jî bê ve dayînê îca. Bê cemaet ku bike bi tenê bî. Bêjî ehle senayî wel mecd Ya Xwedayê ku tu ehlê senayê tu ehlê camîriyê. Eheqqu ma qalel ebdu en tiştê heqê ku ebd dibêjê. Tiştê ku ebd dibê en heqê wî ebdê te dibê ya Rabbî. Em jî ebdê te ne we kulluna leke ebdun em te ebdê te ne. En tiştê ku ebd dibêjê ebdê te û em jî ebdê te nin. En baş ev em jî la mani'a lima a'teyte. Tiştê ku te daye tu kes nika mene bike. Wela mu'tiye lima mena'te, çi te mene kes nika bide. Çi tu bidî kes nika mene bike, tiştê ku tu nedî kes nika bide. Te nede çênabî. Wela yenfe'u zel ceddî minkel ceddu, menfîet nade. Sahibê zengîniyê ji ba te çiqa zengîn menfîet nade. La zengînî bi dinya de fayde dide ema li ba te. Zengîn fayde nade. Ancax zengîn bî, ti rêya Xwedê de emilandibî, xizmet kiribî, a fayde wisa çêdibî. Dîsa nabêjî zengîniya wî, ji wî xizmeta wî. Wela yenfe'u zel ceddî. Men sahibê ciddê, sahibê ev ê ku se'î dike, ji dil dixebitê, min ke el ceddu ew se'ya wî, ew zengîniya wî, ew xebata wî, ew ciddiyeta wî fayde nade. Ev jî merivê jî baş e, meriv ji wê re bû. Ve yusennu'l qunûtu, sunnete qunût jî sunnet e. Te dî em li mîla sibê de qunût dixwînin. Allahümme ehdînî dixwînin ew jî sunnet e. Ya qunût fî î'tidalî saniyeti subhî, di î'tidala rikeata duwanê li mîla sibê de, rikeata ewil ne, rikeata duwan de qunût jî sunnet e. Weke qunût ev he, meşhûr em te dixwînin, her roj em dixwînin. Allahümme Allahümme ehdînî fî men hedeyt îlâ axirîhî. Ya Rabbî tu benî hidayetê fî men hedeyt. Nav wan kesê ku zane hidayetê min nav wan bînî hidayetê. Ve afînî fî men afeyt ve tewel. Tu me qenc bikî nav wan kesê ku te wan qenc paqij kiriye, temîz kiriye. Ve tewellenî fî men tewelleyt. Ev ê tewelîtiya wî kiriye ê min jî nav wan de bikî. Îşê wan pêk aniye, tewelîtiya wî kiriye. Tu me jî nav wan de meşhûr duayê qunûtê ew sunet e. Wel îmamu, îmam bi lefzil cem'î. Ew nabêje Allahümme ehdînî, dibê Allahümme ehdîna, me bînî hidayetê. Ew tenê nîne. Meriv tenê bibî Allahümme ehdînî, min bînî hidayetê. Meriv cemaetî bibî Allahümme ehdîna, yanî me. Ku erebî de na şûna me, em tev, me bînî hidayetê. Ve sehîhu, qewlê sehîh, sennu selatî ala Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem, sunnete selawat ser pêxember, fî axirî, şa di axirî de em selawat jî didin. Piştî ew xilas bû qunût, em din ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alîhi ve sahbîhi ve sellem. Em hewî wisa dua xwe piştî qunûtê re selawat jî em didin, ew jî sunnet e. Ve refî yedeyh, dest xwe bilind dike qunût dixwînin. Ve refî yedeyhî. Wela yemsehu wecehu, destê xwe rûyê xwe nade, bilind dike, lê mîna duayê me rûyê xwe nade ser limêjê. Ve ennel îmame yeceru bî, îmam eşkere dixwînê, ji xwe tev dibîne, îmam deng bilind dixwînê evî. Ve ennehu yuemminul me'mûmu lidduayî, cî ku dua ye, me'mûm dê amîn. Heta weqînî şerre ma qedeyt dua ye, Wadê ku îmam xwe digot Allahümme ehdina fî men hedeyt ve afina fî men afeyt ve tewellena fî men tewelleyt, me'mûmî dibê amîn bira. Heta cî duayê, heta duayê ku weqîna şerre ma qedeyt ew dua ye. Ji wê de senayê dî dua nîne, ca sena Xwedê dike, we yeqûlu sena. Ev ê senayê ca meriv dibêjê. Ji wê meriv pê re bixwînê. Fe inneke teqdî wela yuqda aleyk, meriv pê re dixwîne heta paşî. Fe in lem yesme'u, deng îmam seh neke qenete. Mesela îmam dûr e jê, deng seh nake, çi ew jî qunûta xwe bixwînê. Ve yeşre'ul qunûtu fî saîril mektûbatî. Tê şerîetkirin qunût. Meriv qunût dixwînê di temamê limêjan de jî. Ne ku limêja de sibê, nîvro, esir, mexreb, eyd tu de jî qunût heye. Li nazîletî wedê ku musîbete nazil bî çand îro ku musîbetek heye serê mislimanan tengasîkî heye, nexweşîkî heye, sunnet e em limêj başa de qunût bixwînin. Mîna li mîna sibî dî her wext ne di aliyê canan bixwînin ji bona Xwedayê Teala defa wî musîbetê wî belay bike ser mislimanan. Dime we wî nezaniya qunûta li mîna sibê hebû lê di li mîjê başqe da jî ji bona ku musîbet serê misliman hebî defa musîbetê qunût di wan de jî sunnet e. La mutleqa, mutlaq qunût tune ancak ji bona musîbetê re heye. El meşhûr. Ez savê ruknê heftan. Me şeş ruknê hijmartê nimêjê ruknê heftan. Ez sucûd ruknê heftan secde ye. Me re ji î'tidalê çi secdeyê. Û eqel û en kêmê secdeyê mubaşiretu ba'di cebhetihi musallahu mubaşiret dike hinek eniya bî cî cî sicada wî cî ku secde dibe. Hene eniya wî şerta temam enî bî. Ka li vira li vira terefek eniya wî mubaşiret bike ji ciyê ku ser limêj dike ciyê ku çî secdeyê eniya bigihîje wê. Fe în secde ala muttesilin bihî secde bir em bêjin ebakî lê ye dirêj e hatiye tanga secda wî û serê xwe danî ser wî ebayê secde bir. Caze dirust e în lem yeteherrek bi hereketî wate hereke neke rodî piyan jî wisa dirêj e ser li wî tangê ye. Bi ebakî dirêj xwe kiriye. Çi radibî piyan û çi secde jî xwe terê hev nake tika serê xwe danî ser wî. Wisa nebî çênabî. Îca dibê wacib e meriv lingê xwe, çogê xwe, destê xwe dayne erdê. Çiqa dibên secde ser heft e'zan e. Ser du lingan, ewa du du. Du hebî çog,. Eva bû çar, du heb jî dest eva şeş, yê jî enî heft. Meriv heft heb ezayê xwe dayîne erdê paş secde çêdibî. Lingê meriv negihî erdê ema li hewan bihêlê hene henin. Çile secdê nî ku bilind têlin dayîne erdê. Yan çokê xwe danîne erdê yan eniya xwe çênabî. Ew secde wî nayê çê. Ve yecibu en yetmeinne wacibe bi seynê di secdeyê de. Ve yenale mescidehu bigihîne cî secda xwe belê siqel û re'sî giran serê. Ve yena bigihîjê mescida wî gele bigihîjê giran serê wî. Mesela serê xwe danê erdê giranî berna de çênabî. Dime serê xwe danê erdê me bû. Eniya xwe bigihînê û ayriyeten giraniya serê xwe jî berde. Ne ku hema dayînê bê giranî gelo danê wisa giranî berde ser ku rûnê ha giran serê xwe berde. Demekê ser heft ezan çî secdeyê, eniya wî jî gere bigihîje erdê û giraniya serê xwe jî berde ser eniya xwe. Û en la yehwê li geyrihî. Gele xwe niviz neke ji bo niyeta başqe. Bes kete xwarê. Ku ew xwe secde xwe çênabî. Ya bi niyeta başqe xwe niviz kir. Aha, ew çênabî. Gele bi niyeta secdeyê xwe niviz bike. Şad bî felew seqete li we jî hema dewr ku kete xwarê. Piya ma kete xwarê. Got made ketime xwarê, hema serê xwe dayîn min erdî bikevî şûna secdeyê, çênabiye û la geleke bi niyeta secdeyê xwe niviz kiribî. Bi niyeta secdeyê nebî kete xwarê ema jî eniyê xwe danê erdî çênabiye û. Wecebe el ewdû lil ihtarî, wacibê ewde vî rabî piyan paşî secdeyê. Yek jî ve en yertefia esafîluhu ala ealîhî, geleke Jêra wî bikevê pîşiya jora wî yanî wisa bî ku qorika wî ser serî wî bikevê. Çat wisa çî bî ser jêra serî nivize jêra wî ku qorika wî ya pişta wî ye ser serî wî dikevê. Wisa bî li ciyek pal e serê xwe danî erdê û qorika wî ser neke çênabî. Eger uzre hebî uzre hebî baş ke xaricê uzrê gelek me şert wî ev e wextê secdeyek wisa bî ciye wisa bî ku serê xwe danî erdê paşiya wî qorika wî pişta wî ser serî bikevê. Û ekmel û kamilê secdeyê en kamil ev e, en yukebbire yukebbîru tekbîr de lîhewîyîhî ji bo nivizbûna xwe ye. Çand ku Allahu Ekber digot çar rukûeyê, so Allahu Ekber biçî secdeyê jî. Dime bê Allahu Ekber jî dibî. Muhim çi bû? Me got eniyo bigihîşte erdê. Çar heft ezayî bikete erdê temam bû. Ha, feqet ekmel ew nîne. Meriv bêjî çi? Bêjî ewil Allahu Ekber bêjê. Bila ref dest xwe bilind nake. Ve yed'u rukbeteyhi ewil çokê xwe berdide erdê. Sümme yedeyhi paş destê xwe datine erdê. Sümme cebhetehu. Sof sirava bi îdî baş e. Ewil çokê xwe berde. Paş destê xwe dayne erdê. A tu ka ewil destê xwe dayne erdê dibî. Feqet kamil nîne. Kamil ew e ku xwe piyan berde çokê xwe berde erdê. Paş destê xwe, paş eniya xwe. Û enva pozê xwe ji bêra dayne. Yani wisa dayne ku eniya xwe pozê gihê erdê. Ve yeqûlu dibê Subhane Rabbiyel A'la. Subhan ji Xwedayê min ê bilind rabî. Subhan yani paqij bî ji gotina muşrikan, ji gotina xeyrî Müslüman hene çi ku pêva datînin Xwedê paqij bî ji wan. Subhan paqij ji wan. Me Subhan temîzayê tenzîh ji Rebbê min ê Ela re. Serzan sê car. Sê car dibêjê. Heta meriv tenê bî heta 11 car riwayet heye. Ve yezîdul munferîdu ev ku tenê nimêj ke evî cî zed dike. Dibê Allahümme leke secedtu ya Rabbi ez çawa çûme secdeyê evî pê datînê. Ve bîke amentu min bi te îman aniye. Ve leke eslemtu ez ji te re bûme musulman. Secede wechî secde bîye rûyê min lillezî xeleqehu Demek ki ho bêjê ya Rabbi min ji te re secde bir, min bi te îman anî, ew jî bêjî baş e. Ez ji te re teslîm bûm. Secede wechî rûyê min secde bir lillezî xeleqehu ji Xwedayê ku xulqa wî kiriye. Rûyê min ji Xwedayê ku xulqa wî kiriye ji bo wî çûye secdeyê. We serû sûret da rûyê min. We şeqe sem'ehu guhê min ve tîj kiriye ku ez seh dikim. We besa çavê min tîj kiriye ku ez dibînim. Rûyê min ji wî Xwedayê min re çûye secdeyê ku xulqa rûyê min kiriye, sûret de rûyê min, guhê min vekiriye, çavê min vekiriye, tev ji wî re secde biriye, ji wî Xwedayê re. Tebarekellahu ehsenul xaliqîn ev tev bêje Xwedê mubarek e û ehsenê xaliqan e. Ve yed'u yedeyhi datîn destê xwe hezwe menkibê tanga ser milan. Wekî we çû secdeyê bila dest wî tanga milê wî her du dest. Tanga ser milê wî. Ve yenşur esabî tilî xwe jî vedike. Yani hop heva danayînê vedike. Tilî xwe ji vî şeklî û parî veke. Mezûmeten ha vedike nagirê. Neşir dike yani çi dike nagirê vedike. Aha. Û dem dike heva datînê. Dibe tilî xwe jî di secdeyê de serê xwe danê erdê. Nagirê vedike û bi hewa datin dem dike. Lil qibletî bi serê tiliyê bikeve qibleyê wisa. Ne ku xwer datînî wisa wî serê tiliyê bikeve qibleyê. Ve yuferriqu rukbeteyhi çokê xwe ji hev dûr dike yanê çokê xwe nade ber hev wisa paşê ayrî bike. Ve yerfe'u betnehu radike zikê xwe an fexzeyhi ji her du ranê xwe. Zikê xwe bila danaynê bila parî xwe demek çokê xwe ji hev ayrî dike zikê xwe jî ji ranê xwe parî bilind bike wisa. Ve mirfeqeyhi an cembeyhi milê xwe ji tenijê xwe dûr bike ne ku bi hewa daynê. Dibe sunet e çokê xwe vebike ji hev zikê xwe jî bilind bike milê xwe ji tenijê xwe dûr bike ew tev sunet e. Bê vî jî dibî ema ava meriv pêk bîne îdî kamil e. Fî rukûî ve sucûdî, di rukûê de jî secdeyê de jî. Dibe eva ê mêran e. Sunet e mêr lingê çokê xwe ji hev dûr bikin, milê xwe ji tenişa xwe dûr bikin, zikê xwe jî wisa bilind bikin tev wisa. Lê ê jinan wisa nîne. Ve tummul mer'etu vel xunsa ê jinan û ê xunsan ê wan dem dikin. Bila enîşka milê xwe ve dayînê, zikê xwe jî bi ranê xwe ve dayînê, çokê xwe bi hev ve dayînê wisa baş. Lê wisa êdî bi sebebê sitrê setra wan rindtir çêdibî tesettura wan. Ez sabîn ê heştan rukn nimêjê El culûsû beyne secdeteyhî rûniştandina nava her du secdan de. Me çû secdeyê radibî rûtinê çî secde duwan jî ew rûniştandin jî ruknek e. Ruknê heştan rûniştandin e. Mutmeîne wisa biseynî mutmein bî ne ku hema wisa rabî û biçî çênabî rabî qeder biseynî paş biçî secde duwan. Wê jî wacib e en la yeqsida bi raf'i geyrehu qest neke bi rabûna xwe qesta çe başqa neke mîna çevê rukû'ê jî sabû bi niyeta rûnişandinê rabî ku rûniştin orta her du secdan de ji bo tişta başqa nebî. Mesela secdeyê dabû kêske ber serî we borî jê tirsa û serê xwe rakir çênabî. Gerek e bi qesta rûnişandina orta her du secdan de rabî. Wen la yutewîle yê jî şert û ger dirêj neke. Yanî ev rûnişandina her du secdan de û î'tidal jî me xwendibû, bila zehf dirêj nebe, şad bêjî wela î'tidal jî. Niha secde mer çiqa dirêj bike, rukû çiqa dirêj jî bike betal nabî. Lê î'tidal ku ji rukûê rabûye û rûnişandina û her du secdan de ku zehf dirêj bike betal dike. Çima? Lera î'tidal ji bona rukû û secde ji hev diqetînê û meqsûd nîne. Ev ê ha jî ji bo her du secdan ji hev diqetînê. Ji bo qasê gerek e evan zehf dirêj neke. Heta kitêb dibêjê bi qederê rike'etekî ku dirêj bike ev ê î'tidalê, ev ê ya rûniştina du secdan bi qederê ettehiyatokî dirêj bike betal jî dibî. Ev ê piyan bi qederê di piyan seyînandinekî ku dirêj bike bi qederê heta Fatiha dixwînî û Zebûr dixwînî ew qederê ew xwe dirêj bike. Ev ê ettehiyatokî bi qederê ettehiyatokî dirêj bike ev ê rûniştina her du secdan de betal dike. Lera meqsûd rukû e û secde ye. Ev rabûn meqsûd nîne û orta her du secde meqsûd nîne. Bila zaf dirêj neke demekî. Û ekmel en ekmelî wî kamil ew e tu rûniştî bêjî wî kebîs Allahu Ekber bêjî. Ve yeclîsû mufterîşen rûtinê mufteriş mufteriş çi me xwendibû ku lingê xwe çepê raxê erdê rûnê ser. Demek ji secdê rabî û mufteriş bî iftiraş bike yanî raxistin çêke yanî lingê xwe çepê raxê binê xwe rûnê ser. Wadi'en yedeyî qerîbe min rukbeteyî. Destê xwe jî da nîzîkî çokê xwe. Çokî li vir e destê xwe da nîzîkî çokê xwe. Paş xwe daneynê, ji çokî jî neborînê, danî nîzîkî çokê xwe. Ve yunşiru esabi'ehu, tilê xwe jî vedike nagirê. Qaîlen dibêje, Rabb ixfirlî, ya Reb tu bixefirînî, werhemnî, tu li min rehmê bikî, wecbirnî, tu cebra min bikî, nuqsaniyê min cebir bikî, werfe'nî, tu min bilind bikî, werzuqnî, tu rizqî bidî min, wehdînî, bînî hidayetê, weafînî, min ji nexweşiyan û tengasiyan jî min paqij temîz bikî, saxlem bikî. Ev jî bêjê. Demek ku rabî ema et-teşehhudu, et-tehiyatu ruknê nehan e. Heta tu dixwînî. Wa qu'udu yê rûniştandina wî. Demek yê rûniştandin hebekî, xwendin jî hebekî. Bû di du, we selatu alel nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, selat ser pêxember aleyhi salatu ve sellem. Ev tev ke di etehiyata paşî de ne. Ruknê nimêjê heba nehan ku rabî ku etehiyata bixwînî. Ê dehan ku rûniştî bixwînî nika Ravî piyan bixwînê ê yazdan jî ku piştî ettehiyatê xilas bû selata ser Resûlullah bîne eva tev sik'eta di ettehiyata paşî de nin eva wacib in. Şa dibêjê, Fetteşehhudu ve qu'udu ew ettehiyat û rûniştandina wî în eqqebhuma selamun piştî wan selam hebî ettehiyata paşî bî ew rukn in rukn in. Ve illa fesunnetun rukn sunnet in. Mesela rek'eta ewil de sunnet in. Rek'eta duduwan ettehiyata duduwan de ettehiyat rûniştandina duduwan de ettehiyatu jî rukn e. Rûniştandina wî jî rukn e, sela ser pêxember jî rukn e. Di rûniştandina ewil de sunet e. Ve keyfe qe'ede caz e. Çand rûnê dibî. Em berî ra tune ye. Lê exlaq sunet e. Ve yusennu fil ewweli el iftiraşu me gotibû sunet e rûniştandina ewil de iftiraş. Iftiraş çi bû? Ku me lingê xwe çepê raxê binê xwe rûnê ser lingê rastê tîk bike paş ve. Navê iftiraş e. Me li çar rûnê dibî lê iftiraş sunet e. Şa iftiraş kirine feyeclisu rûtinê ala ke'bi yusrahu li ser peniya xwe çepê. Sanî xwe radixê elî ser peniya xwe rûtinê ve yentesibu lingê rastê xwe tîk dike. Ve yedew datinî etrafe esabil qibletî. Ew tiliyê xwe wisa dayîne tilî lingê wî bila dikeve qible. Lingê çepê rûnê rûnê ser lingê rastê wiha bike bila tilî bikeve qible. Sunet wisa kiye. Ve fil axirî ettehiyata paşî de ettewerruk tewerruk sunet e. Tewerruk ew ku lingê çepê dibê lingê rastê derbas bike rûnê erdê. Yanî qalçeyê xwe berde erdê êdî. Ser lingê çepê rûnê ettehiyata ew wisa sunet e. Ettehiyata paşî de tewerruk ew e ku lingê çepê bi lingê rastê biborîne û qalçeyê xwe berde erdê. Mezhebê Îmamê Ezem de tewerruk tune ye wan iftiraş e tev jî. Ê merke ettehiyata ew de iftiraş e ê di wan tewerruk e. Mezhebê Henîfî Îmamê Ezem ê wan tewerruk tune ye. Û tewerruk çi ye? Kel iftiraşî, eynu iftiraşî ye. Lakin yuxricu yusrahu min ciheti yemînî. Lingê çepê min lingê rast derbas dike. Min qalçeyê xwe berde erdê, lingê çepê binê lingê rast derdike derva. Ve yelsiqu werîkehu bil erdê, qalçeyê xwe berde erdê. Vel esahu yefterişu lil mesbuq ve se. Aha, inca pekê. Ê me ettehîda paşî ye. Me tewerruk kir, me qalçeyê xwe berde erdê. Yê taze ji derî ve hat, ew bila iftiraş bike. Çima ew radibî piyan e. Selam din ew radibî. Derve hatiye biye tabi'ê me me re rik'eta du kiriye. Ê me ji me re tewerruk sunet e. Derem selam din, îmam ji re iftiraş sunet e. Ve ya da datê fîma her du etheyatan de jî, etheyata ewil de duwan de jî yusrahu destê çepê ala terefê kumetî ser terefê çokê xwe datinê menşûyet esabe tilî xwe neşir dike, nagirê, vedike. Vekire. Bila dem dem nake, peva daneynî, belkî xwe vedikirî têlê. Wisa got, qultu el esa eddem bila dem jî bike wallahu alem. Demek ki destê çepê vedike û dem dike. Bi vî şeklê datinê ser çokê xwe çepê. Destê çepê rastê ka çand dike. Ve yeqbidu min yumnahu digirê ji destê xwe rastê el xinset liya ku piçûk navê xinser e. Wel binset liya duduwan ya di binser e. Qilîç ew jî babelîç. Ve kel wusta ê ortê nave ça ew jî digirê fil eser. Ama her sîyan digirê. Ve yursil musebbehe tiliya xwe berde wisa tilî serbest. Ve yerfe'u radike inde qewlillah ku illallah eşhedü en la ilahe illallah. Aşa bilind dike. Wela yuheddik navo naynê. Belkî wedî yek çûne hecê hene tilî xwe diro tînin ew mezhebê barke Îmam Ehmed Henbeliyan de ye Îmam Ehmed bin Henbel ê me de navo naynê. Wela yuherrikuha. Wela ezer qewlê ezer dammul ibham ila tilî pê dat okî. Demekî em her sêyan digirê evî berde evî pê datînê ji bo ku neçûne ye. Ve salatu al nebî sallallahu aleyhi ve sellem salata te pêxember Aleyhi efdalu selatu ve ekmelu selam ferdun fi teşehhudul exîrî di ettehiyata paşî de ferd e. Çima gotibû? Ettehiyata paşî de selata ettehiyatû xwendin, rûniştandin û selat ser pêxember te ferdin rukn in. Ama di ettehiyata ewil de sunet e. ولا زال سنها في الأولي التحيات الأولى سنته ولا تسن على الآلي صلاة سر آلك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أو سنة نينة في الأول تأتحيات أول دا ما التحيات أول دا حتى اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بيجي أما وعلى آل سيدنا محمد سنة نينة أي أول دا وتسن في الآخر تبعد سنته وقيل تجب قيل واجبه لأصحابك واجب نينه. وأكمل التشهد مشهور أكمل التحيات مشهورة تفزانا التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. بجوارة جرى قوتبو أم تساج ببيجن. أبا شكو دركتيا وقت رسول الله شو معراجي شو حضور خدای خواه. جرى السلام ويجرى أبوش خدراغو التحيات مزناي المباركات بركة الصلوات الرحمات الطيبات تميزاي قنجاي تف لله خدراه. سلام کو صلي ام يبي بيجن. كامل أبه. كيم نهلم. خد على جواب داغو السلام عليك أيها النبي. سلام سرتبي يا پیغمبر. ورحمة الله وبركاته. رحمة خدي بركاته سرتبي. خد رسول الله جواب داغو السلام علينا. سلام سرمبي وعلى عباد الله الصالحين. سلام سر عبد ما صالح بيجي. تم اتحادوش في دركتيه التحيات مشهور. Kamil ew qada ku meriv tev xûnê, kamil ev e. Ema meriv dika tev nexûnê jî, te wî jî bêjê ca. Û eqel û en kêm bî ettehiyatu lillahi. Yani el mubarekatu, es selawatu, et tayyibat nexûnî jî dibî. Kamil ew e ku tev xûnê, lakin nexûnî jî te betal nabî. Û bêje selamun aleyke, nebî es selamu. Dika bêjî elfam nebî bê. Nebî es selamu aleyke, bêje selamun aleyke. Ema baş ew e ku bêje es selamu aleyke. Rind ew e ema dika Selamun aleyke bêjê. Eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Selamun aleyna, selam ser me bî, ve ala ibadillahi salihin, ser ebdê Xwedê ku salih in. Selam ser me bî, ser ebdê Xwedê ku ebdê salih in, selam ser wan bî jî. Eşhedû en la îlahe illallah, ez şahadî dikim ku tu Xuda tune îlla Xuda, xeyrî Xuda tu îlah, me'bûdekî bilheq tune, ev jî ra bê îbadetkirin tune ye. Xeyrî Xwedê. Û eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Heta seyyîdena jî em bêjin û eşhedû enne seyyîdena Muhemmeden Mezlûmê Muhemmed Resûlê Xwedê ye. Sunnetek me re wan bibêjê. Seyyîdena. Ê demek ki ettehiyyata meşhûr her kes zan en kamil ev e. Ema ku evan el mubarekatû es salawat teyyibatû nebêjê jî yan ji es selamû de bêje selamun aleyke wisa jî betal nîye bêje wî. Ema baş ew e ev ê meşhûr bixwînê tev. Wekîle yehzîfu we berekatû bila berekatû nebêjê evê kam meşhûr ev bû bila wî nebêjê. Me got bêjê bêjê eyyuhen nebiyyû ve rahmetullahi ve berekatû me got bila bêjê. Îca me qîle gotiye bila berekatû nebêjê. We salihîn ve ala ibadillah salihîn dika nebêjê. Berekatû salihîn jî dika nebêjê. Belê bibêjê baş e, kamil e. Lakin dika nebêjê. Ve yekû enne Muhammed Resûlûhû. Dika nebêje enne Muhammed Resûlullah. Belkî bêje Resûlûhû. Çuna enne Muhammed Resûlullah jî qîleyê gotiye dika bêje Resûlûhû. Qultu ela sah ve enne Muhammed Resûlullah. Nika bêje Resûlûhû. Gele tewam ke ji eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Nika bêje enne eşhedû enne Muhammeden Resûlûhû nika bêje. Feqet seyîdene min bêje. Şahadî didim ku seyîdê me Muhammed Resûlê Xwedê ye. Seyîdê me mezinê me ye. Ew seyîdina zaf meqbûl e. Ve eqelu salatî elen nebî sallallahu aleyhi ve sellem en salata kêmê ser pêxember ber çi bêjê ew bêjê. Aleyhi ve sellem ve alî Allahümme salli ala Muhammed ve alihi. Ev qas bêjê bes e. En kêm ev qas e. Ama ve ziyadu ile hemîdun ew jî sunnet e. Ile hemîdun me jî paşê îca bêjê Ana seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed abdike ve rasulike nebiyil ummi ve ala ali seyyidina Muhammed ve ezvacî ve zürriyeti. Heta ew jî bêjê. Kema saleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammedin. Heta înekî hemîdun mecîd jî baş e. Kamil e bibêjê îdî rind e. Demek ki selata eqelli selata peygamber bêjê Allahümme salli belê bêjê bêjê sallallahu aleyhi belê bêjê Allahümme salli ala Muhammed ve alihi ew bêjê bes e. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi ew selata Muhammed jî got ser alî jî got ev bes e. Lakin ziyade heta Hemîdü Mecid ew zam meqbûl e bila wan tewam bike. Sünnetu fil axirî. Ve keza dua ba'dehu, dua piştî wî sunet e. Duak jî heye piştê ewkê, piştê ettehiyatuyê. Ve me'sûru, duayê ku ji Resûlullah tê rewatkirin efdelu efdel e. Belê dua zaf in, lê mer her dua dika bike, lê duayê ku ji Resûlê Xwedê hatiye ba me ve ew dî efdel e. Ve min jî duayê ev ku meşhûr be, Allahumma ighfir li ma qeddemtu ve ma exxertu. Ya Reb bixefrînî ma qeddemtu gunehên pêş ve kiriye. Wema exertu gunehên paş va kiriye, texîr kiriye. Wema esrertu tiştê ku min misir mame ser. Wema esreftu tiştê ku min israf kiriye. Wema e'lentu tiştê ku min eşkere kiriye. Wema ente e'lemu bî minî tiştê ku ji min alimtir î dizanî, ji min ritir dizanî, ew tam xefrînî. Sunet e û duayek meşhûr bibêjê. Çimkî Allahumma innî e'ûzû bike min ezabil qebrî, Muhafeza xwe dikim bi te ji ezabê qebrê, û min ezabin nar ji ezabê agirê, û min fitnetil mehye wel memat ji fitna sax û mirîtiyê, û min fitnetil mesîhid decal ji fitna mesîha ku decal e. Muhafeza xwe me jê bikî. Allahümme la tuxricnî mined dunya illa me'eş şehadeti wel îman. Ya Rabbî me ji dunyayê dernexî illa digel kelîma şehadet û digel îmanê. Ev ê duayê tev meqbûl in. Ema bibêjî baş e. Tev nezanbî bila hinek bizanbî ji ber kin. Ji ber ki pirs kin. Zehf nîne. Ber binivîsînê ji ber bike. Qe nebî evê paşî yan evê pêşî tê hebû. Allahumma ighfir li ma qaddemtu wa ma axxertu wa ma esrertu wa ma esreftu wa ma a'lentu wa ma ente a'lemu bihi minnî entel muqeddim wa entel muaxxiru. La ilahe illa ente estagfiruke ve etûbü ileyk. Evî bêjê. Yanî Allahumma innî eûzû bike min ezabil qebrî ve min ezabin nar, min fitnetil mehya wel memat ve min fitnetil mesîhid deccal. Allahumma la tuxricnî mined dunya illa me'eş şehadeti vel îman. Eva dua tev henin pişê ettehiyatuyê. Meriv tev nezan bijî, meriv henin dua bixwe baş e. Ya Reb min ef mexfiret kurmancî bî dîsa xêr şer tê. Belê dua ku ji Resulullah hatiye riwayet kirin îdî meqbûl e lê meriv çi dua bike baş e. Ve men eceze anhuma meriv ku aciz be ji her duyan ji ettehiyat û selewatê nekarî zimanî nefetlî erebî bû giran bû zimanî nefetlî tercime tercime bike heta ku xwe hîn bike tercime bike bi zimanê xwe kurmanc e tirk e ka çi bi zimanê xwe bibêje. Ve yutercimu dua ve zikr el mendub tercüme dike dua û zikra mendub el aciz. Ev ê aciz bî dika zikrê xwe jî tercüme bike, duayê xwe jî tercüme bike. Ê ku aciz e ema ku nezan bê lel qadir ê quweta wî nikarê bike fil esah. Demekê ruknê nehan, dehan, yazdan jî xilas ma ruknê dozdan. Ku selam e. Wextê me jî herhalde xilas bû. Niha tê reklam hebin. Piştî reklaman soriyê we tê bên ji min re. Em ê cewaban soriyan jî bidin. Ku wextê me ma em dewam dikin. Ku wext nema tu bînî hefteya dinê Xwedê hez ke înşellah. Yanî aniha em are didinê Xwedayê Teala me we ji rê heq şaş neke înşellah. Xwedayê Teala înşellah di van şevê de qîmetlî de bixê qismetê me ku em hen îbadet û hene ezkarê baş bikin. Em Em şiyar bimînin, em Xwedayê xwe fîzar bikin, belkî Xwedayê Teala me bide xatirê van rojê tayê mubarek, vî mehayê ku sersala Îslamê ye, em sersala Îslamê ev e ev, em evî tebrîk bikin, mubarek bikin. Ê van ê me nîne, eleqa me pê tune ye. Em ê mubarek bikin, ji hev re mesajan bişeynin, selaman bikin, ji hev re dua bikin. Xwedayê Teala înşellah me ji rê heq şaş neke. El-Fatiha. Em dîsa di huzûra we de nin. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala ser me û ser we ser temamê misilmanan bî înşellah. Hene sualê we hatinin, em ê cewaba wan sualan bidin Xwedê hez ke. Her halde hindik hatine, xwedî telefonê hazir nîne, ew ê paş ve ew jî bên. Ka çi be em ê cewab bidin. Yekî selam kiriye, bide selam ser we bî. Selama Xwedê ser we bî jî înşellah. Gotiye ku em piçûk bûne, Cînarê me de erîk hebûne, me diziya wan kiriye. Me nezane heram e. Va gune hatiye nivîsandin nehatiye nivîsandin. Ne ji xwe meriv piçûk bî, balix nebî, mukellef nebî, gune nayê nivîsandin ser meriv. Zor bîye, mukellef nebîye. Feqet dîsa jî baş ew e madem kî we xwarine ji cînarê xwe re bêjin. Ku eger heyatê nin, li ba we nin, cînarê hev in, ji we re bibêjin baş wisa kî ye. Feqet ku meriv heta balix nebî, deftera gunan tune, gune nayê nivîsandin. Feqet baş ew e xwe bidin helalkirin. Yekî gotiye, we dibişne secdeyê, Subhanallah heft car dibêjin gotine bes e. Heft car Suleyman gere bê gotin. Namecan got secdeyê de en kêm meriv car bêje Subhanallah. Bi qederê qe nebêjî jî li mêj xwe dibî. Secde ew e ku meriv serê xwe dayne erdê, giraniya serê xwe berde ser eniya xwe û biseyînê. Bi qederê Subhanallah kî. Ew xwe kafî ye. Feqet sunet ew e en kêmî ku meriv serî re bêje Subhane Rabbiyel A'la we bihamdihi. Subhan Rabbiyel Alî we bihamdihi. Subhan Rabbiyel Azîm êca Tirkûyê da. Meriv en kêm sê car bêjê. Mijara ku riwayet heta 11 caran jî heye. Û hene duayê başqe jî hebûn. Ema île heft car Subhanallah ew tune ye. Riwayet ewsa tune ye. Bi qederê Subhanallah kî wacib e meriv seyînê. Wisa ne nûj betal e. Lakin sunet ew e ku meriv en kêm sê car heta 11 caran jî heye ku meriv Subhan Rabbiyel A'la ve bihamdihi we bêje heta 11 caran jî heye. Yekî gotiye pişiye heft salan da min di şehrek da ka wilayete de ka li ku biye 200 pon pere min diye. Min xerc kiriye hukmî wî çi ye? Niha wedê meriv male li erdê dî. Meriv sunet e ku. Ku eqlê me re ji me re bibirê, me re bizanê muhafeze dika bike me re hilde. Ku meriv eqlê me nebirê, meriv bizanê muhafeze nake, xiyanet dike, meriv hilnede baş e. Piştî ku meriv hilda, ê meriv gazî ke. Gazî ke, tu soqakan ya ciyê ku dîtiye tu çevra wî de ciyê qerebalix, ka derê mizgeftê ye, soqakî wî de, çarsî wî tangê de gazî ke. Siban, hêvaran yan çend roj carekî bêje me ne pere dîtiye. Wedê xweyî derket, ji xwe bide xweyî. Ku derneket, meriv tika bêjî ez zaminê wî perê û ew ji xwe meriv bixwe. Çû wet xweyî derket me didey ku derneket ji xwe helal e ji meriv re. Qayîda malê erdê wisa kî ye mer erdê ku dî. Ku meriv xwe emîn bî sunet e meriv hilde. Wedê emîn nebî sunet nîne. Meriv piştî ku hilda jî meriv gazî bike. Meriv neveşêrê, gazî bike, xweyî derket bidey. Derneket meriv re helal dibî. Lakin ca meriv bibêjê ez jî naxwim, ez dime camiyekî, dime xizmetekî, xêreke umûmî, ew dî mexbûr e. Xêra meriv jê tişî, xêra xweyî jê tişî. Feqet bû şerdê çi roj xweyî û derkeve gel meriv bideyê. Meriv gel bî zaminî û perê. Îca tu bi duê heft sal ewil tu şehrek de î îmkana dîtinê nabî, te xwariye, tu ser sixintî tine. Tengasî tine. Feqet ew çax gazî kiribûya, di qerebalixan de çend ciyan de Qet tengasî çênedibû lê niha ji xwe tişte nabî. Ema baş e wê tu sed puan te tu xêra wî bidî, camiyekî bidî, xizmetekî umûmî ya wiha, medresekî, feqîran bela bikî, ew dî xêra we jê tişî, ê te jî ê wî jî. Yekî gotiye meriv qirediyê cî îşê veke, zengîn bî hukmê çi ye? Qiredî ew e ku meriv pere ji bankê distînî bi faîz e. Şa carekî ew pere meri necis e. Meri îş cî îşî veke tisa necis e, meri ticaret cî bike tisa heram e, meri mesûl e, gunehkar e. Lakin merfekî em bêjin di berê de evan tişta nezaniya. Pere kişandibû, îş yêrî vekiribû, îş wî mezin bû taze ana bi xwe hese poşman bî tobe dike ew baş e. Bila tobe bike ji dil. Êdî ji xwe de çê wisa nakim. Em muhafiza xwe ji van tiştan dikim, ji faîzan, ji krediyan û hinek xizmet ji mislimanan bike. Înşallah belkî Xwedê efû bike. Piştê toban, êdî em dawam dibên ha piştê qeder em ê tobe bikin. Tobe zaf baş e. Heqê însanan ku meriv li ba xwe nehêlê, înşallah heqê Xwedayê Teala Xwedê tev efû dike. Demek kî meriv bi qirîdiyê pere bikişînê çi jî bike ew heram e û necis e û qirêj e. Lakin meriv ku wextê bixwazê tobekî ji dil bike û êdî çi wisa neke belkî înşellah Xwedê meriv efû bike. Tobe zaf muhim e. Em bi hev re tobe bikin niha pişê qederekî înşellah. Yekî gotiye merfekî ku zar û jê re namînê piçî ba doktor yan jî xwe teslîmê Xwedê bike. Çi bila bike gelek e. Niha ku eger meriv teslîmê Xwedê Teala bike ka Xwedê teqdîr çi kirî meriv te pêk tînê irada Xwedê ka çi ye ka zar û çêdibin çênabin xwe teslîm bike ew rêkî ye. Feqet Xwedê îro Celle Celaluhu îro tedbîran daniye doxtorê baş henin dîsa jî bê pirskirin belkî baştir bî meriv ya pirs bikin bî sebebê zar û çêbî belkî weledê salih çêbî belkî wisa bibî ku ku ji mislimanan xizmet bike di rêya îslamiyet de hene tiştan bike bi wî niyetê meriv nîşana doxtoran bide belkî baştir bî. Lakin meriv dikare bijî madem kî Xwedayê Teala ana îrade nekiriye û qet ji bînî xwe pirsa doxtoran neke jî ew jî meqbûl e belkî ew zehf antîke ye. Lakin bi vî niyeta meriv pirs bike êdî baş e. Niyeta ku em bêjin Xwedayê Teala doxtorê baş daniye, derman jî daye û belkî bî sebebê zar û çêbin, zarê salih çêbin, ji misliman re xizmet bikin, meriv jî doxtor ew çi belkî çêtir be jî. Yekî selam kiriye. Aleykümselam. Rahmeta Xwedê ser me we tevan bijî inşallah. Gotiye hêvarê ku em dikevine livînê xwe hene sûretê kurt dixwînin. Amende Resulü bê dest pêş dixwînin. Tişte zirar dike guneh guneh nîne. Şa carekî Xwendina Quranê bê destmêj gune nîne. Destdayîn gune ye. Meriv Quran bê destmêj dikarê bixwînê. Tengasî tune. Ha bi destmêj bî dî baş e. Ama meriv ket nava ciyan tişta zehf baş e. Dewam bike. Ewan sûretan bixwîne, Amen Resûlû bixwîne. Zehf tiştek baş e. Ama meriv destmêj bî jî çêtir e. Lakin bi destmêj nebî zirar nake. Evî em bizanibin. Bê destmêj me nika destê xwe bide Quranê. Me nika Quranê hemil bike, bilind bike. Lakin meriv dika bixwînê çi ji ber. Heta ku meriv keve nava ciyan pişiya razanê de dibê Resûlullah aleyhissalatu vesselam dixwenda Qul huwallahu ehed. Qul eûzû bi feleq qul bi nas, pift kira destê xwe, pa pift kira, pa destê xwe serê xwe carna tev digeranda sê car wisa dikira. Em hevan bikin. Amene Resûlû hene sûretê ku derheqa wan de hedîs henin, henekî zikrê ku Resûlullah kiriye aleyhî selam tesbît lê bî meriv bike zaf baş dibî. Em hevan bikin ji bo defa belayê, musîbetê, ji bo ku belkî şevekî bi bereket derbas bî, sibekî bi xêr piştî wî re vê rastî meriv bê, ew zaf baş in. Meriv ku van nexwînê, meriv xeflet razê, belkî meriv mir qene meriv van bixwînê û razê û sibê bimir, meriv şev bimire jî dîsa her wekî li ser van zikran, li ser van sûret xwendina wî de meriv miriye. A xêrek mezin jê re heye. Ev neterkîne. Xwedê ji me temam Mislimanan jî evî li hev bîne ku her kes jî bixwîne û bixwînin. Çi meriv zanî hene çawa bixwînê paşê razê zaf baş dibî. Mexsûd ev e ku em milahza wî qasê bikin em ebde gunehkar in, Xaliqê me xulqa me kiriye, nimetê mezin daye me, em şukrî wî bikin. Ev çi ta dibî çi şukrekî. Şukrekî ye ku meriv Ewan ayetê wî bixwînê, ewan sûretê ku Xwedayê Teala nazil kir me re bixwînê, xêrek mezin e înşellah bî sebebê ku paş ve çê baş ji me re li hev bê înşellah. Yekî pirs kiriye gotiye em li batî yaşamış dibin. Şafiî ne. Li vira Henîfî mezhebî tê ulamişkirin. Ruknê cum'eyê ji banegora me çênabî. Em teqlîd bikin. Em şam bikin û gotiye emanetê Xwedê tu jî emanetê Xwedê bî. Ha wextek de heqîqeten li Batiyê Şafî kêm bûn. Tengasiyek wisa hebû. Lê îro kîjan semtê meriv tişî henin. Henîfî jî henin, Şafî jî henin. Ha melayê wan Şafî çêbûne elhamdulillah her ciyê. Zehfî û Henîfî ne wisa ye. Hinekî ruknan pêk netanîna wextek zehf kêm bû. Mesela di xutba di diwan de hinekî masî têşna, dua bi deng nedixwendina, wesiyeta bi teqwayî nedixwendina. Fatiha xwe de ê ku wele zalîn dixwendina hebû. Elhamdulillah ana gelekî degiş bûye. Anha evan ruknan exleb pêk tînin. Xutba duan de kêmasî xwe temam dikin û mesela weledalînê jî exleb rast bûye, rast xwîne tê de hene ku mana lê zehf kêm bûne. Em wisa milahze kin, em bibêjin ku cemaet bi eger mezin bî, mizgetê mezin bî, em bêjin tê de 40 heb şafî heye. Wisa milahze bikin û qet îcaba teqlîdê nake. Ema ciyekî ku me zanî heqîqeten hindik in, şafî tê de kêm in, 40 hebê şafî tune, meriv teqlîd bike baş e. Yan ji wî mizgeftê neseyê bişî mizgeftekî qerebalixtir ku îhtimala şafiyan tê de zehftir bî wisa baş e. Li îro exlebê şehrê Batiyê de welatlî me zehf in, her mehelê de jî zehf in û şafî zehf dibin. Îmam jî çend bigo exleb ruknan pêk tînin. Ha mezhebê Henîfî de lazim nebûn hene rukn. Diyanet ser sekînî hinek van de rast kirin. Înşellah wê tewamîla ew jî rast bibî Xwedê hez ke. Wexta bîra me tê ku em çûna 20 sal ewil heqet nuqsanî zehf bûn. Gelek kêmasî hebûn. Ema niha hatiye rastkirin û li ser dixebitin. Ana jî Diyanet li ser van seyînê îmaman dibe qursan, semîneran vedikin. Bo wan dine rastkirin. Dûnema aşka Mehmet Gurmet Xwedî Îslametî de gelekî xebate mezin hate kirin ser van meselan. Li ber wan hînkirina, dersê wan dana ku cemaeta we de şafî jî henin. Hene rukn, hene tişt henin ku ê me de lazim ne, ê wan de lazim e. Ji bo xatirê wî qasê gelekî baş bûye, gelekî rind bûye. Xwedê Teala daha rindtir bike. Xwedê Teala înşellah daha îbadetê muwafiqê her çar mezheban jî her ciyekî mesela welatê me şafî û henîfî bi tenê henin. Hene welat henin ku henbelî henin, malikî henin. Li her cî muwafiqê wan mezheban Xwedê Teala îbadet miyeser bike. Em geleke em heke rind bidin. Ji bona Xwedê em milahza wî qasê bikin ku em ê bimirin, em muhtacê Xwedê bibin, em şîne huzûra Xwedayê xwe. Eger ku em dinyayê de îbadetekî ji dil nekin, bi şiyarî nekin, yan ji camiyan birevin, cemaetan birevin, ka halê me tê çawan bî, em çiqas gune perîşan bibin. Em wisa milahze bikin, gelê birayê Mislimanan. Em wî dawam jî dibêjim, Xwedê îllah em ê dimirin û zemana nêzîk de, dûr nîne. Umrê ummeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam navbera 60 û 70 salan de, belkî niha umr dirêj bûye 60, 70, 75 sal, ha hene 80 sal umr dikin. Zehf kêm. Exleb ev qas e. Kam hesab bikin umrê me çiqas maye. Bi dinyayê ve bi dev û direma xwe girê daye, bi şev û bi rojan pê dinyayê xwe direvin. Ji bona dinyayê xwe bi her tengasî kişîne canê xwe. Bila hebî dinya. Dinya ku hebî qencî de bê emilandin baş e. Ema ji bona rêya Xwedê, ji bona emrê Xwedê, ji bona îbadetê Xwedayê Teala jî em ehmiyet bidinê. Em qederê îmkanê bişine camiyê bi cemaet nimêj bikin. Em sunnetê xwe net kêm nehêlin, sunneta pêk bînin. Ew rojî ta qîmetî mesela aşûra bişiya me de heye, em bigirin, bi Xwedayê xwe fîzar bikin belkî Xwedê qebûl bike, Xwedayê Teala bi wasitayê wî me daxilê bin rehmet û bereketê de bike. Em tedbîra xwe bibînin. Gelê birayê mislimanan sê tiştê zehf muhim pîşiya me de heye. Yek ew e ku em kesin em dimirin, xilasbûn tune ye. Yek jî ew e ku em dinya de çi bikin, Xwedayê Teala dibînê tiştê li ba Xwedê hûn de nabî. Hê pîşiya mirina me de me çi kiriye? Belê Xwedayê Teala Celle Celaluhu milê rastê meleket daniye, milê çepê ê rastê guna xêran dinîsîne, ê çepê gunan dinîsîne. Li qe ihtiyacî ku wî tune ye. Xwedayê Teala Celle Celaluhu bê wî jî temamê tiştan dizanê di ilmê wî de. Ilmê wî digihêje her tiştê. Ku em çi bikin dibînê. Wisa bê gelekî em ji vî re hazir bin. Em çê baş bikin ku ew tiştê baş bê nîsan deftera emelê me de. Ku bi anegora wan tiştê baş Xwedê bi me re muamele bike. Wisa bî em bizanin ku bên teftîşa Xwedê de ne. Em çi bikin Xwedayê Teala dibînê Celle Celaluhu. Ye jî mirine pîşiya me de heye xilasbûn tune em îllah dimirin. Ye jî rojekî hesabê pîşiya me de heye rojekî zor. Roja ku Xwedê dibî qazî, pêxember dibî şefaetçî. Em ê biçin hesab bidin, rojekî zaf zor e. Em ji van rojan re hazir bin. Bawer bike em dinyayê de îro zemane tengî nexweş e. Em hinekî emekî baş bidin, em mulaheza van tiştan bikin, em bizanin Xwedayê Teala her çi me dibînê. Em xwe ji gunan heqî însanan xisûsî nexwesma. Heqî însanan zaf önemlî ye, zaf muhim e. Em heqî însanan xwe xilas bikin. Eger hebî eda bikin, xwe bi wan bidin helalkirin. Bi qederê quweta xwe xwe nexine heqî însanan. Û em tobe ji dil bikin înşallah wê Xwedayê Teala Celle Celaluhu gunehê me efû bike. Tobe zaf muhim e. Tobe bikin. Çawa min got diamê ehlê camî û cemaetê bin û ehlê xêran bin ku ji me bê em xizmeta mislimanan bikin. Resulullah wisa emir kiriye aleyhissalatu vesselam dibêje xeyrun nasi men yenfe'un nas. Xeyrê însanan ku menfîet bide însanan. Em menfîet bidin însanan, Misliman ji me fayde bibînin. Înşallah dibî sebebê rehmetê, bereketê. Belkî Xwedayê Teala bi wasitayê me efû bike. Ev tiştê ku me gotibû em terk nekin evan tiştan. Terk nekin. Me gotibû tizbîkî Qul Wallahu, tizbîkî Subhanallah welhamdulillah, tizbîkî La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, tizbîkî selewat, heta got selewat me got 300 heb en hindik, tizbî Estagfirullah. Hene sual cî hatinin. Wextê me jî teng e em van sualan cewab bidin û em toba xwe bikin, em qapax bikin Xwedê hez ke. Yê pirs kiriye gotiye me neynûkê xwe ber min cengê xwe kengî temîz bike çend roj carekî neynûk ser hatinê hene însan zehf zû tê hene direng tê feqet mexsûd ew e ber cara hay jê bimînê ku binî qirêj nebî Lalo qirîb desmê nayê cî û rojê cum'a meriv neynûkê xwe jê bike. Sunet wisa kî ye? A cum'ekî de hindik e, du cum'a wisa 15 roj care em exleb neynûkê destê xwe 15 roj care jê dikin. Yanî bi qederê ihtiyacî ka ihtiyac çan e feqet em bikin îlla. Em bikin neynûkê xwe jê kin la tehlîka ku qircayê bikevî binî destmêja me neyê cî. Wisa bî em neynûkê xwe cam jê bikin û xwe temîz muhafize bikin. Sunnetê Resulullah jî ew e ku cum'an bê jê kirin em wisa çêkin. Yekî gotiye di memleketê yabancî de qurban wacib e. Quran mezhebê me Şafî de wacib nîne şixa, sunnet e. Mezhebê Henîfî de wacib e, me li ku dû bila bibî. Xwedê perê me hebî û feqîrê musteheq hebin, feqîrê feqîr bin û musulman bin, xwedê îman bin. Ku hebî wacib e. Wedê tune bî mere wekalata xwe di memleketê xwe li wî bide şercêkirin. Ema mezhebê Henîfîyan de. Mezhebê me Şafî de sunnet e. Merê qurban bide zaf baş dibî. Dibêjî el cemaet cihê seynandî me nêzîkî mizgefta Sultan Hemîd e. Hene cemaet dibin qibla xelet e, milet bûne du grûb. Diyane ji bê rast e. Guna wî heye tune. Gelê birayê Muslimanan evî em bizanbin. Dersê qibla em der hefteya din bixwînin Xwedê eske. Gelekê qibla mer mezhê me Şafî de eynê qibleyê bî. Mesela qible rast bişkêle rast bî, çep bişikêle çep bî, dûz bigêle dûz bî. Mezhebê Îmamê Ezem de hema eynê cîhetî bes e. Cîhet ev e, êdî hene rast bişkênê çep bişkênê zirar nake. We di çawa bî, baş ew e em ji xwe li wê limêj nekin. Madem em dizanin şubherî ye. Ku yan jî me kir mecbûr bûn wextê cum'eyê de em bibine Henîfî, mezhebê Henîfî de qible hene xwest bî jî limêja wan meqbûl e dibî. Demekî mezhebê me Şafiiyan de gele eynê qibleyî bî. Mezhebê Henîfiyan de cîhetê qibleyî bî bes e. Bila cîhet bî bila hene rast çep bişkê zirar nake. Ema ava jî heqîqeten tiştek acixlî ye, tiştek zaf muhim e, mizgeftekî wisa önemlî ye, hatiye çêkirin. Gele diyanet ser bi seynî bide rastkirin. Yê pirs ke dibêjê xezûrê min tefecîtî dike û miletê me li bar seyîn no ka tefecîtî sual hene dirêj e tefecîtî şa dînê me de zehf tiştekî giran e zehf tiştekî şixa me serî em dawim dibêjin heqê însanan tefecîtî şixa ew e ku heqê însanan ser vî merivê zehf çêdibî pere dideyê mêrg muhtac e paşê du qat sê qat pere distînê him pere zîde distînê zulmek mezin e. Him faîz stînê ji xwe heramiya mezin e. Lera dibêjê evê ku faîz bistînê ji ji binê rehmeta Xwedê dûr dikevê, ezabê Xwedê wan ser dibî. Meelesef tefecdî zehf çî be di welatê me de. Xwedayê Teala înşellah evan fitne û fesadiyan defe bike. Mele em bizanbin em timri muhtacê Xweda dibin. Xwedê ew kes a ku misqalê zerre li pê tefeciyan, li pê faîzê biçî bi kêva xwe û û dewam bike, xilasbûna wî zehf zor e. Zehf zor e. Yekî û di her du çûk xwe emeliyet bûme. Ez nika biçime secdeyê. Niha min defa din jî gotibû eger ku heqîqeten neka biçî secdeyê, neka biçî secdeyê, îşareta bila bike. Heta îmkan bî gele biçî ku îmkan nebû ev emeliyatkirî bî nikarî ew şax wî danîne erdê rûnê erdê bî îşaretan bike. Ku xwe nivis bike secde xwe ji bo nivistir bike bes e. Şert ne biçî secdeyê. Çima? Lara emeliyatkirî ye, manî wî henin, teal dibî, sancûya wî heye. Heta ê wisa belkî ser kursiyê jî çima me gotibû li piyan fatiha bixwînin û ser kursiyê. Çima? Lara li erdê rûnê nika secde bibe. Êdî ka jê re çand rehet e, dime çand îmkan bî gele em bikin. Gelek em kesinlikle li mêja xwe noqsanî têda nehêlin, rukûa xwe, secda xwe me çand karî, çand îmkan bû em wisa pêk bînin. Xwedê qebûl ke înşellah. Laro tu nika biçî secde îşaretan bike. Xwedê qebûl ke. Yekî gotiye bavê min hefteyekî ew wefat kiriye. Diya min ka tika biçî yan nikarî biçî. Ev metê ku merfekî mir ser maliyê wî îhdad lazim e. Gere çar meh û deh roj mal dernekevê. Sefera din jî patû pirs kirin. Çar meh û deh roj heqî wî ye dernekevê. Ancak malê cînaran ew jî ku hêvarê çi ji bona mijûliyê yan ji bo tama wî heye çi çêdike xizmetek wî heye bêne û derkevê heqî wî ew qe heye ew jî fetê mala xwe. Ew jî malê cînanê ku malê pêvan in. Ema biçî ser qebira merqeda mêrê xwe, biçî derva, biçî ew kesinlikle heram in. Ji bona Xwedê merivekî mesûliyetê hilnede baş e. Merivekî mir, mêrik mir, jina wî çar meh û deh roj ancax dika biçî malê cînaran ji bo mijûliyê, ji bona eger îhtiyaciyekî wê hebî, ew jî bû şertê ku fetê mala xwe hêvûratê razanin. Yekî gotiye ku meriv adetlî bî, neyînûkî xwe pora xwe jê ke, heram e, gune, gune nîne. Ev ê adetê ne. Feqet ev ê ku bi cinabet bî, meriv cinabetiyê rake paşê jê ke baş e. Ema ê adetê zirar nake. Ê adet dirêj e zemanê wî. Ema bi cinabetiyê heta ğusla xwe bike, bila ğusl bike paşê jê ke. Ew derheqê de heta dibê rê wedê jê ke roja qiyametê de ew bi cinabet sa difetlê ser. Riwayetê wisa jî heye ka çi qeder quwetlî ye. Demekî merfekî ku adetê da bî, mûyî wî bê, neynûkî wî bê bila jê kes tengasî tune ye. Ama vê ew kê ev ê bi cinabetî bila jê neke, heta cinabetî xwe raneke. Ev însanî bînewaşiya koronayê dimirin. Behsa herhalde ev ê ku bi koronavirûsê dimirin têne şûştin. Şûştina wan. Ew qase dibên ev ê ku diçûn hene cilan xwe dikin ji bona ku ew vîrûs bi ava negirê. Bê şûştin çênabî. Gelê bêne şûştin, bêne kefenkirin, eynî adetî bêne definkirin. Lakin merfê çewreyê nîzik nebî îdî baş e. Ev ê ku evan wezîfan pêk tînin ji bona ku nebî sebebê tengasiyekî. Dibê şûştina wan sixindî ye, sixindî tune. Tera bellî di belediyan de hene cilê wan hin xwe dikin, tengasiya wan tune. Û bê şûştinî çênabî, gele bê neşûştin. An dikan destê xwe nedinê. Îca bike dûre dûr ve masa xortomê lê bikin û bi şeklekî Mina firçekî temîz tê bidin îlle kere bê şûştin. Feqet tedbîra ku heye tengasî dernakevê. Ew ku em dizan wisa kî ye. Dibê gotiye evê ku ji miriya re sale wext têne xwendin ew jina ku adetê de heye dikarê bixwîne jinê adetê evê di adetê de ye. Hinekî xwendina wî ku dewamlî xwendiye bi niyeta xwendinê ne, bi niyeta ku min zikrekî ye ji xwe dewam kiriye dikarê bixwînê. Yan ji bona tu adetê de ku nexwînê taze Quran dixwînê, ders dixwînê ku nexwînê tu ji bîr bike ew jî dîsa destê xwe nedeyê ku yek jî re veke ew dikarê bixwînê. Ew Quranê dikarê bixwînê ewa. Demekî destê xwe nedeyê, ev ê ku dewam xwendiye bi niyeta zikrekê, min dewam kiriye û zikir dewam dikim. Yan jî ku ji bo tergiya ji bîrkirinê hebe, ez ê wî Quranê bixwînim ku ez ji bîr nekim, tengasî çênabe bi wî şeklê. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke înşellah. Zemanê me, wextê me jî xilas bû. Çav me got meha mehekî mubarek e, meha Muherremê ye, sersala Îslamê ye, em hev ji bîr nekin, em di ve mehê de hene hereketê îbadetê zêdetir bigirin, em rojiya Aşûre kesinlik re em tev bigirin, Aşûre roja dehê vî mehê, dehê mehê. Tasûe jî ku em bikan bigirin zehf baş dibî. Xwedê Teala înşellah me ji rê heq şaş neke, tiştê baş ji me re muwefeq bike, muyeser bike. Xwedê Teala birayê me Mislimanê ku tengasî de henin, mînanê Filistînê, Mînanê Sûriyeyê, mînanê Iraqê, temamê dinyayê Xwedê wan ji tengasî xilas bike înşellah. Em toba xwe bikin û em programa xwe xilas bikin Xwedê ez ke. Ez dibêm û tekrar bikin. Estagfirullah. Ya Rabbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribiya. Înşellah bi quweta Xwedê êdî ez nakim. Em heman lefza tekrar bikin, dewamlî bi xwe bi xwe jî tekrar bikin, înşellah faydeya wî zehf çêdibî. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke, ji rewda Resûlullah re aleyhîsselatu wesselam, ji al û ewlad û ezwac û eshabî re, ji temamê miriyê misliman re, ji miriyê xwe re. El-Fatiha me'as-selewat.